Mêtingeriya nûjen ya Tirkkirinê. Adar Gulan. Mêtingeriya Tirk sedema hemû pirsgirêk û qawsên herêmê ye. Hegemonya hişmendiya Tirkkirinê li pêşiya ewlehiya erdnîgariya Mezopotamyayê û rojhilata navîn astengiyan derdixe. Bîrdoziya fermî ya Netewedewleta Tirk bi nêrîna dewşirmeyên qesrê ava bûye. Ji birî serweriya Tirkkirinê bi tu awayî nasnameyên cuda nayên pejirandin. Tenê tên tepsandin û tasfiyekirin. Mêtingeriya Tirk destûrê nade ku li herêmê çareseriyeke mayîn de pêk bê. Heyîna xwe li ser nakokiyên etnîkî, olî, mezhebî û mêtingeriya nûjen ya hinek deverên ku erdnîgariya wan dagirkir ye, hewl dide hebûna xwe li wan herêman mayîn de bike. Bi derxistina şer, qawsa heyî ya di navbera hevsengiyan de pirsgirêkên etnîkî yên heyî kûrtir dike. Olê Îslamê di berjewendiyên desthilata xwe de mîna mertal bikartîne. Nexweşiyên civakî yên heyî girantir dike. Bi talan, dagirkirina ya welatên cîran re dilê xwe xweş dike. Bi qetilkirina mirovên bêguneh serxweş dibe û serkeftinên pûç û biçûk ji ser hişê xwe diçe. Ji lewra hukmraniya rejîma mêr bi rageşî dertê pêş. Ji polîtîkayên mêtingeriya Tirk xwîn ji gotinên desthilata wan fitne dibare. Hewl dide ku li ser xwezaya rengîn ya herêmê mêtingeriya serwer agelacî hakîm bike. Bala xwe bidine, deverên ku paradîgmaya neteweya demokratîk xwe lê bisaz dike, hêviya azadiyê ya gelan lê pêş dikeve, mêtingeriya Tirk êrişî van deveran dike. Destûrê nade ku pêkhateyên va herêman bêhnê bistînin, da ku destkeftiyên hatina afirandin mayîn de bibe. Di her ferzendê de bîra afrîneriya jiyana azad bi êrişên hov dieciqîne. Bi hêrsa talangeriyê êriş dike, qirkirina etnîkî armanc dike. Tunebûna xwe di hêviyên azadiyên civaka gelên herêmê de pênase dike. Neyarê jin, demokrasî û edaletê ye. Li dijî azadiya jinan bi şerê qirkirinaya zayendî bersivê dide. Mêtingerî bi kirasê klasîk lê bi şêwazên nûjen welatê Kurdan dagir dike. Bêguman êrişên mêtingeriya Tirk yên li ser Rojava, Şengal, Mexmûr û başûrê welêt pêktên bi erêkirina hinek dewletên navnetewî pêktê. Dewleta Tirk bi teknîka serdemê ya van dewletên wekî balafir, sîha, îha û çekên kimyewî li ser Kurdan qirkirina çandê, fîzîkî û talana jîngih û xwezaya welatê me pêktîne. Tirsa mêtingeriya Tirkiya herî mezin ew e ku Kurd hêza xwe bikin yek, rêxistina xwe fireh bikin û rêlber demokrasiya rojhilata navîn vekin. Dijberiya siyaseta mêtinger li ser heyîna Kurdan ava bûye. Çavkaniya xwe jî birdoziya fikra navendiya mêtingeh digire. Ev birdozî bû sedem ku heyîna nasnameya Kurd û Kurdistanê bê înkar kirin. Kirêtiya herî mezin ya vê birdoziyê ew e ku heyîna xwe li ser tunebûna gelê Kurd dayetsaz kirin. Heqîqet, di rastiya Kurd de tê binaxkirin. Di encama avabûna vê birdoziya kirêt de heyîna nasnameyên resend tune hatin hesibandin û hatin înkar kirin. Bîrdoziya mêtingeh mirovan neçarî koledarî, bêhêzî, şer, talangerî, kuştin, nefret, nijadperestî, xizanî û hêjariyê dike. Rêya koçberiyê jî dide ber Kurdan. Kesên ku nêrîna vê bîrdoziya kirêt mezin dibin, ji wan re ew kesên zikreş û her kirêtin têgotin. Ev kesên wiha ji şer û rijandina xwînê zewqê digirin. Heta ku pirsgirêka Kurd çareser nebe, wê ewlehiya herêmê jî misoger nebe. Esas civaka ku ewlehiya wê dibin xetereyê de ye gelê Kurd e. Gelê Kurd dibin şûrê qirkirinê de bi parastina heyîna xwe radibe. Mêtingeriya Tirk roj nîne ku li ser hebûna Kurdan qirkirina çandî, fîzîkî û etnîkî pêk neyne. Ewlehiya netewê dewletên mêtingehên Kurdistanê wê bi çareserkirina meseleya Kurd re misoger bibe. Meseleya Kurd meseleyeke sed salê ye. Di encama polîtîkayên hevbeşên parçekirina Kurdistanê de hêzên mêtingeh di înkarkirina hebûna Kurdan de bûne yek. Lê mixabin, li hember wan polîtîkayê înkarkirinê gelê Kurd sed salan hîn jî yekîtiyek neteweyî ava nekiriye. Êrişên ku îro li ser Şengal, Rojava, Mexmûr û başûrê welêt pêktên ji bo gelê Kurd hinceta parastina neteweyî ye. Ji bo ku ruhê sazûmaniya yekîtiya neteweyî saz bibe, hincetên gelê Kurd gelekin. Lê ji bo ku em neyartiya hevdûn bikin, çû rêl pêşiya me nemane. Divê bêzanî ku yê qur mêdara mêtingeriya Tirk stûr dike paşverotiya navxweyî ya Kurdên ku ji eslê xwe dûrketîne. Hişmendiya mêtingeh hêlîna xwe li ser çiqlê cehalet û bêesla nava dike. Wê bi tekoşîna ruhê hêviya ji azadiyê hêlînên faşîzmê bên rûxandin. Ji bo xwe parastina li dijî mêtingeriya nûjen ya Tirkkirina neteweya Kurd, zanistiya dîrokî, neteweyî, yekgirtî û hevkariya tekoşînê pêwîst e.